Ya Rabbi baran be. Ya çe bibe. Golkama buxwe. Duaş Xwedê dikin. Baran be. Ya Rabbi baran be. Te zarokatiya mîna bîra me. Li bame me digût qeşmer. Çawa natadî herkes dibêje ev qeşmer ama bingeha wê qeşmer çi dat? Dema bara ne bara? Yekî xwe dikir qeşmer, şerî xwe tenî dikir, em bijin cilê xwe ev pûst xwe dikir, ça dikir. Em diçûn deme deriya dixez, em zarok bê li gund digeriyan û av davetin û şekir û bilgur û nizam çi didalme zêd bû. Em çû jî roja Eynê dijinê gundiyê me hebûn, ji ber xwarin çê dikirin. Xwarin çê dikirin, zarokê gund giştî dat xwarin awa xwe dixwarin baran dat. Temaşevan me ev jî ji berê dat bên bûka baranê. Her sal dema baran ne barê milletê gund ev ji bîr û bawerî yani. Li hev dicivin dibêje ka em bûka baranê çêkin yan qeşmer çê bikin. Li gund digeriyan derî derî dixistin. Ew mal jî av davetin ser. û ew jî ê xwe dikir qeşmer yani em bêjin ê cîr û berk xwe dikir yani ser wî xwe tenik dikir zam çawa dikir wan jî yani av davetin ser wî lê xwedê malê jî dawî da ew xwarin bo çil me hebûn bilgur ba nîsk bana çi heva dida zarok rê dikin kêfxweş dibûn û ber xwedê digeriyan baran dibarî. Yani binê temaşevanê me her herêmekê binêre çawa ye. Dema me behsa herêma xwe ke Efrînê kir li wir însanî bi xwe xwe çê dikir wek em bêjin vê rengî çawa. Yani dema me li gû behsa qeşmer yani. Yani na bû şanû tedî berê digût qeşmer yani. Yani ji bo millet bikenê nam çawa yani. Dike bûk. Bûk ne? Na jî binê vê herêmê jî çi anîne? Darek anîne? Çûk. Kene bûk yani. Bûka baranî. Serê wê çê kirine? Ya Rabbi baran be. Golka me giya çê bibe. Golka me giya bixwe. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bu golka me giya çê bibe. Derîxin derîx. Eme berê dema dengê me dikirim xwe derî vedikirim. Ka zeherim ba xwediyê malê jî. Ev jî tişkî gelekî xweş e yani dema zarok digerin kêfa millet giştatê. Ne? Berê tu jî digeriya? Biçûm digeriyan. We jî digût ban dikir? Digot ban dikir. Ji bo baranê bê. Rastî jî ditiş yani. Em bijin yek dema sibahî de zarok çawa digerin, şekir digerin. Merheba ştara. Adi diye jî bûka baranê. Ka were were. Xwediyê malê? Çawa tu baş e? Navê te bixêr? Wahîd. Çawa Wahîd? Sağ ol serazî. Ka tu jî berê digeriya? Erê wala. Te çi digot? Wala min digo xwedê baran divê bûka me giya divê. Erê. Bibar baranê bibar. Çûka genimê me xwe. Ne? Berê wecî me karton dan ber yani em Karton çawa? ew li wekî dan ber berê me lê gund hebû em çû bûn. Berî 35 sal şer bê tir berkî. Erê. û cam digeriyan ji bo baranê. Hinka wecî me tenî dikir. Ha tenî dikir ne bawe? Ba me jî we ba. Dedî me behs kirî? Avû şekirî û ardê. Arde. Gerek bide zarok e. Ev din Yekî tê avê bavêjê ser? Ne? Ka destpêkê avê tê bavêjê ser? Ka min çawa bikin? Ka deqakê? A bavêjê ser bûka baran ne? Ka vir de zarok xwe vir bikin ji bo şilname? Bîro. Yani binê ev kêfxweş hin zarok jî kêfxweş dibin. Binê zarok çawa kêfxweş bû ne? He? Dema onu av tê ser we? He? Yani dedi ki dünya sadece ama ev jî taybetmendik em bêjin çanda Kurdî kevin yani. Ev jî tûr. Erê. Yani berengî